Em di serî de cejna zimanê Kurdî li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo û Kurdên li Kurdîtiyê xwedî derketîn pîroz dikim. Girîngiya ziman ew e ku ziman nasname ye. Kesê ku zimanê wî heye nasname wî diyar e. Em niha bêjin ji beriya 950 salan demê Selçuqiya heta niha bêjîn 18 heta 18 gel hatine windakirin ji ber ku zimanê wan hatiye tunekirin ew ji winda birîne. Heger zimanê me winda bî ew gel jî nayê naskirin. Taybet divê em spasiya dayika bikîn. Dayika aniye vê rojê. Girîngiya zimanê Kurdî di malê de mesela zarokê xwe re axaftîne heta niha. Mesela gele zorî, zehmetî, dijminê aniye serê wan ji her çawa vet zimanê Kurdî parastîne bi rêya ewil di malbatê de dayikê parastiye û bi rêya dengbêjî, bi rêya çêrokan, bi rêya van tiştê kulturî heta anîne vê rojê. Zimanê Kurdî di serî de malbata de hebî. Hat ku malbat ji gorî herêmî bî li wargehê de. Piştî ku ket perwerdê de di serî de li perwerdê de ber ku ve çû sih sala perwerde zimanê Kurdî li vê derê tê dayîn. Di destpêkê de mesela pênûs kir qet herkê xwendevangê yek dayê an lênûsên wan tanî lênûs kir tanî ji têra ref kir herkê pergit dayê heta mufset nivîsî cano me sî me jê ji dibir em vê derê em xwendevan ji bî heta niha em birîn mamosta ji me gelê zorî zehmetî dîtin mesela wê demê de Pirtûk nebîn, derfet nebîn mesela hemî mamosta bi dest dinivîsî bername ew bername wêca ew wane yek û yek domenê piştî ku pirtûk derketîn ew dibirî hêj baştir e. Niha ji dibistana dayikê heta amadeyî çar zimanê kurdî hemî wana de pirtûkên wan hene. Bûye nimûneke cîhanê de Ya zimanê Kurdî wargeha Mexmûr weke hemî serkeftiye mesela ji dibistanê dayikê heta dê dibistanekî fermî zimanê fermî yê Kurdî hatiye danîn bûye nimûne ji bo Rojava ji bo Bakur Rojhilat hemî aliyên cîhanê de nimûneyekî ya Heçku pêşketiye zimanê Kurdî de pirtûkên wê jî hene hemî waneyên xwe jî wek bîrkarî zanyarî Zimanê kurdî ji xwe serê xwe ev hemî bi zimanê kurdî tê danî. Min bêjî pêşketiye yanî nimûneyek e. Pirtûkên hatî amadekirî ya zimanê kurdî ji dibistanê dayikê heta heta amadeyî çor zimanê kurdî heye û ew çend wanê ji heyîn wanên mesela dî ji wek werger hatiye çêkirin ev waneyên he ji Bi kurdî tê dayîn. Bi kurdî tê fêrkirin. Astekî yanî baş de ye. Çawa ku niha çi dewlet dersê xwe bi zimanê xwe dibîne waneyên xwe, em jî bi waneyên xwe bi zimanê xwe dibînin. Yanî asta wê jî gelek baş e. Heçku nimûne ye ez dibêjim serkeftî ye ji. Ewil gel zorî zehmetî mamosta kêşan mesela ne bernamegê destê we de hebî ne pirtûkê hebî ne derfet hebîn ji bo xwendevanan pêşkêş bikin. Bes piştî ku pirtûk derketî heta niha asankarî gê çêbiriye yanî ji bo xwendevanan ji Pitir çêbiriya ji bo mamosan ji çêbiriya ev derfetê he. Ji bo parastina zimanê Kurdî divê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê, bibe zimanê dibistanê. Heçku dibistanê de bê dayîn. Dibistana ziman çêbe, dibistanê wê çêbe, bibe yê perwerdê. Eger perwerdê dibistana dayikê heta heta dibistanên zanko çêbî ji vê derê zimanê nayê wan dakirin. Perwerdê de divê em wek mesela wek dayik biparêzin, zarokê xwe fêrî kurdî bikin. Ev dengbêjî heye, em zimanê ragihandinê heye. Ev hemî bi kurdî bê kirin da ku neyê windakirin. Ya yekê jî divê di dibistanê de bê dayîn.